خیانتێکی پۆزتیڤ یان ئەنتەگراسیۆنێکی پۆزتیڤ. دەما ku pekekê di sala 1978 de hate damezrandin, armanca wê ya destpêkê wekî Kurdistana serbixwe yêgirtî hate ragihandin. Di sala 1999 da dema ku Ocalan çû Îmraliyê armanca xwe guhart. Armanca nû ya Ocalan ev bû. Kurd ne hewce ne ku dewletekê serbixwe ava bikin. Hewcedariya wan bi vê heye ku dewleta Tirkiyê demokratîk bikin û komara demokratîk ava bikin. Ji sala 1999 heta sala 2025 bi hezaran ciwanên Kurd di tekoşîna PKK'ê de ji bo demokratîkkirina komara Tirkiyê canê xwe ji dest dan. Lê komar demokratîk nebû. Di sala 2025 de Ocalan PKK fesih kir û dema ku armanca xwe ya nû ragihand, wî got ku hewce nake Kurd daxwaza dewlet, otonomî an jî mafên çandî bikin. Armanca nû ya Ocalan ji bo Kurdan ev bû, entegrasyona pozitîv. Niha Ocalan peyva pozitîv li her têgeha ka ku bikartîne zêde dike. Ku ev yek tê wateya ku ew tişt erêniye. Damezrandina pozitîv, entegrasyona pozitîv, yekbûna pozitîv. Tu têgeh tenê bi zeleqandina peyva pozitîv nabe pozitîv. Armanca Ocalan ew e ku bi lîstikên peyvan li ber çavê girseyên ku zû bi tiştan nahesin kerametekê ji xwe re çêbike. Wekî din siyaseta entegrasyona pozitîv di bingeh da polîtîkayekî filtrekirî ya asîmilasyon û bindestiyê ye ku hêzên kolonyal bi salane pêk tînin. Ocalan li ser siyaseta entegrasyona pozitîv wiha dibêje divê têkiliyên hemwelatbûnê ne li ser bingeha aidiyeta neteweyî lê li ser bingeha girêdana bi dewletê re werin avakirin. Yanî wateya vê armancê ev e Kurd ne neteweyekin û mafên wan ên xwezayî yên ku ji netewbûnê dertê nînin lê ew ne Tirkên jî tenê welatiyên Tirkiyeyê ne. Siyaseta entegrasyonê ya Ocalan ew e ku Kurdan bike welatiyên asayî yên komara Tirkiyeyê. Yanî Ocalan Kurdan bêwelat, bêdîrok, bêçand û huner û bê Kurdistan pênase dike. Ev tê vê wateyê pêncî salên Kurd li hember tirkkirinê li ber xwe didin, dimirin, tên perçiqandin, ji war û welatê xwe dibin mişext û her wiha. Gelo ev hemû rezalet tenê ji bo ku bibin welatiyên Tirkiyeyê hate jiyandin. Pêkanîna herî ber bi çava siyaseta entegrasyona pozitîv ya Ocalan Rojava ye. Li Rojava Kurd hema bêje di rewşeke mîna dewletê de bûn. Lê di encama siyaseta Ocalan da niha li Rojava zimanên Kurdî di asta fermî de qes bûye. Navekî Kurdistanê nemaye û navên bajarê Kurdan tên guhartin. Kurd mîna parsekgeran ji Şamê lava dikin da ku hinek bermahiyên desthilatdariyê bidin wan. Ji vê rewşê re dibêjin entegrasyona pozitîv. Lê belê tiştê ku li Rojava qewmî siyaseteke asîmilasyonê ya filtrekirî ye. û Ocalan niha vê siyasetê li Rojava wekî modelekî ji bo çar parçeyên Kurdistanê pêşkêş dike. Ev armanca nû ya Ocalan ku Kurdan ji netewbûnê dûr tixew wan vediguhorîne dûvika kolonyalîzmê. Ne siyaseteke entegrasyoneke pozitîv e, lê projeya xıyaneteke pozitîv e.